Terfa Şêxmûs Mûsa. Ez ca Adil im. Navê wî nî Herekî Hesinkar e. Di not û siyadê derbasî Çiyayê Cûdî bû. Pênc salî wî qediyayê lê şehîd ketiye. Û serê we sax be û berxwedan jiyanê û heta dilopa dawî jî em bi şehîdê xwe re ne, em bi gerîlayê xwe re ne û em poşman nabin serê me pir pê bilind e. Serê me pir pê bilind e hevalo. Û heta bi vê pîrîtiya xwe jî gobix bê xwestin ez ê ez ê berxwedanê bikim. Ez ê li dû xeta wa bim. Ez ê li dû xeta wan meşim. Elhemdulillah û şikir serê me bilind e, zarokê me şehîd in û silav û hurmetê min ji vir heya wê de ji gerîla re. Ez qurbana wa bim, ez aniya wan maçî dikim. Ez berxwedana wan pîroz dikim. Îşallah wê bi ser kevin û em ê bi ser kevin û em berê jî bi ser ketîne. Çiqa dijmin û xayîn mihewlatê bikin em ê bi ser kevin û em bi ser ketinê jî. Baweriya min serê 100% bi gerîla heye û bi her kesî jî heye. Yanî însanê ku tevlî vê partiyê bi, baweriya min bi wan gişa heye. Baweriya min bi gerîla heye heta ku welatê xwe xelas nekin, serokê xwe xelas nekin, me bindestiyê xelas nekin dev jê bernadin û em bi wan re ne, em dayik in, em bi gerîlayê xwe re ne heta dilopa xwînê ji laşê me hevan û em pê serbilind in û gava ku ez wa dibînim baskê min jî tune ku ez bifirim. Adilê min in, adilê min in. Û çiqa dijmin li ber xwe bide ji zortengî nema zanibê wê çilo bike, nema zanibê wê çilo bike û cahima li vir dixwîne û li vir dixwîne û li vir dixwîne li ber xwe dide. Yanî înşallah em ê zorayî bibin û însanê ku xiyanetê jî bi xwîna gerîla re bike wê bikeve. Yanî xiyanet çê nabe. Gerîla çûyî ji bo ku welatê xwe xilas ke. Ji bo ku miletê xwe xilas ke. Ji bo em jî xwe rizgar bikin, em jî însan bin. Milyonê sala, milyonê sala xelk vijêr dibêjin dewlet, dewletê dinyayê giş dibêjin ewlo. Dibê em hêvî dikin nekeve warê xiyanetê de. Em hêvî dikin destekê nede dijmin. Şerê birakujiyê neke. Î wela ev ev daxwaz me kir û kir û kir û kir şi î ne li ber xwe nakeve heve. Yanî çi ji xwe fêm kirî zarok çi yî xey. Hîn em ê em ê wê hêviya jî bikin. Me hêviyê nekeve xeletê. Ê hêvî û hêvî hêvî nema. Xwe ji asta wilo jî derxistiye heval. Yanî me got Mesûdê Berzanî belkî pîr bûye. Aqilî wî nemayî. Ma Mesrûr o, ma Nêçîrvan o, ma ne eyb ji wa re bera şerm bikin. Got dirin destê xwe didin Erdogan û xwe wilo wilo dîmenê xwe digirin. Yanî şeref ji wa re. Wî çaxî zarokê ewlo ne'letê li wa tînin. Bera dengê min di qulika guhê wa keve. Zarokê Kurda wê ne'letê li wa bînin. Erdogano dibê ana ez jê ketime yê min kiriyê. Ka ji kê kirî Erdogano? Ji kê kiriyê? Te ji Kurda her çar perçê Kurdistanê kirî wele te ji şexsekî kirî. Qey ji bêrîka ca xwe derxistî Kurdistan. Kurdistana Kurda ye. Ne Kurdistana mala Berzanî ye. Ew axe ne. Bi axetiya xwe rabûn heval. Ne ji bo Kurda dikin. Ji bo mesalihê xwe dikin. Ji bo berjewendiyê xwe dikin. Ne ji bo Kurda dikin û ne Kurd in û ez dikarim bê ne Kurd in ebeden û asasê wa jî ne Kurd in. Yanî vî çi kir ji me û çi nekir yê. Nîvê zarokê me hepekê bi destê mala Berzanî şehîd ketin. Bes eyb jêr eyb eyb ma ji xwe fêm nake, ma nabîne, ma pêşmerge kî ne? Pêşmerge jî zarokê me ne. Zarokê vê miletî ne. Ma gava yekî pêşmerge tê kuştin te'de li me tê, ma li kê tê? Ê me bê kuştin te'de li me tê, ma li kê tê? Ê wî li wî nayê. Hegzarê Mesrûro tên kuştin heqî weyî. Ê Nîçîrvano tên kuştin heqî weyî. Ê Mesûdê Berzanî hatin kuştin heqî weyî. Ka kî ji we hatî kuştin? Kesik nehatî kuştin. Zarokê vî miletî tên kuştin. Banga min ji miletê wê derê heye, ji dayikê wê derê heye, ji bavê wê derê heye, ji ji pêşmerga re heye. Bera nekevin warê xiyanetê. Bera li dor fêda Mesûdo negerin. Bera nekevin hevdû nekujin. Şerê birakujiyê nekin. Eyb e kî bê kuştin? Te'del me ye. Fêdel dijmin e. Fêdel dijmin e. Ne xema dijmin e. Bes pêşmerge gerek vî tiştî nekin. Teslîmî gerîlan bikin. Bera şer nekin hevano. Şer nekin. Pêşmerge no hûn jî zarokê me ne. Ma hûn ji ku ma hûn Cinûbê Efrîqya hatine. Ya em ji Cinûbê Efrîqya hatine. Em tev di Kurd in. Em tev di Kurd in. Bera em hevdû nekujin. Xwîna xwe nerjîn erdê. Em ê li hemberî vî dijminê xwînxwar, vî dijminê zalim, vî dijminê bênamûs em ê li hemberî wî şer bikin. Gava em berê xwe bidin gerîla, berê xwe bidin eskerê Tirkî. Em cî warê xwe jê bistînin. Welatê me yê, axa me yê, Kurdistana me yê. Ma Kurdistana Erdogan û a a şexsekî ma. Ne a şexsekî, a her çar perçê Kurdistanê yê. Kurdistana me tev dayî. Zarokê me ji bo wê şehîd ketine, xwîna xwe danê û heta ku hebe jî elhemdullah Kurd pir din. Em co co tînin. Xwedê Kurdê me carê siya tînin çara tînin. Em naqelin Erdogan û em naqelin. Em pir in. Welle me ji te bistînin me her du çavê te derxînin û ê go bi te ricî. Ê go bi te ricî em ê çavê wî derxînin.